Em ê vê biceribînin. Ev ji me re hatiye. Ka em bidin çi ye? Ev ji bo avayê ye. Mêdin çi navayê de ye? Yekemîn cîhaza me, duyemîn ji ber ku em daxîn ji derve te ku biweznînê. Ya din jî şerzavê ye. Ya din jî ji bo ku mirov karîbê kar bînê ev jî pirtûka ye. Em bêdin çi tê de heye? Yekemîn cîhaza me tê de heye. Cîhaza me em dikarin tên ser masê û em dikarin saetê fêm bikin, em dikarin lambawê gêş bikin û kêm bikin. Em ê çawa bikin? Em ê vêga nîşanî we bidin. Ev hem bi pîla dixebitê û hem jî bi şerze dixebitê. Em ê niha serê bisekinin. Ev jî yekemîn divên pêşî pîlê xwe dikin bikin nava vir de û paşê em devê girêdin û em derxênî derve. Wê li wê dirê wê germahiya me û sariya me wê biweznînê. Niha em ceribînin. Ev na jî hê nû ye mêzê. Serxêrê bê. Niha em ê biceribînin. Yekemîn cîhaza me. Cîhaza xwe me têxin şirzê de. Şirza me li vê dê Li vê dê pileya me heye, çend pileya. Li vê derê berf bê, baran bê ji me re didê nîşandan wênê. Li vê derê jî dîsa saeta me tê nîşandan û li vê derê kengî bê û kengî roj çê ava li gor mehê didê nîşandan. Li vê derê jî av hewayê çiqasî baş e çiqasî ne baş e li vê derê dê nîşandan. Gava ku me vire ji derve û me ava kir û me danî ji derve wê otomatîk were qebûlkirin. Paşê wê li vê derê qebûl bike û wê saeta wê otomatîk xwe biguherînê. Binêrin êdî hûn dikarin tên ser masê û hûn dikarin alarmê bi kar bînin û ji van hûn dikarin zêdetir bistînin hûn hemî derî bi kar bînin. Ku hûn jî bixwazin tiştekî wisa bistînin hûn dikarin ser Amazonê bistînin. Ez ê lînka wê dîn me jêr. Xatirê we dem baş.